باش تماشاگران خوبونه برنامه مجارک میوانک ام دیسا بورنن دبی برنامه میوانک مجارک ده بجاری مثل کمیسیونا مجلسی کو دیچاره تباخی داد بو آواکرن پیج تباخی داد بو آواکرن مثلی باخن نه اندام کمیسیونه او پارلمانترا دم پارتی حوالنا مرال دانش 5 taş gelmeyi biraz meral dem baş. Dembaş. السری ده هوش دستپیک کمیسیونا مجلس ده جدیدن اوش بنا چهارسیا دموکراتیک آشتیش جواک دموکراتیک خبرتان دکن پشتی بنگاری برای گلی کد ربر عبدالله جلان اف کمیسیون هات آوکن شوی دمی حتی نهار تشتی کو کمیسیون ده هات خواستن چبو اوجوان کارو بارین کد هات خواستن چخواست پیکات چخواست پیک نهات کو پیک نهات چما پیک نهات جنابشون دونه چکن. بله دمباش از جی حمیا صلاة دکم و گوداوان ما تماشاوان ما ایرو جوینا ما هبی براستی جوینا کیله کی گرینگ بی جبرکو اکادمیسyen اوک çekiribun yani hatta ایرو اخافتن بر komisyonu hatine kirin çavaya yani revşavi çavaya بله. daxwast çine jbona peşeroji hevi çine ew ne dîtinê nêrînên partiyên siyasî dîtinên ên ku komisyonê de axivîne. Yani ji dayikên aştiyê em bêjin hukuknasa, akademisyena yan jî rêxistinê din. Li wê derê jî derketibû holê bi rastî çapemeniyê de jî gelekî cî kirt. بله. Ez bawerim belkî hûn jî pê agahdar bûne. Li wê derê aştî wekevî em bêjin ji bona pêşerojê edalet gelekî cî girtibû ji bona me gelekî girîng bû bi rastî ev komisyon ji xwe li wê derê jî me axiftina xwe kir me got yani gerek em ne nêrînê siyasetê tenê bimeşin em nêrînê civakê gelan yani çawa lê dinerin em wek wê bimeşin بله. anka du meh zêde bû xebatên komisyonê ji ber ku hîn rapora hevpar ne amade ye. Yani li ser wê ji bona nivîsê komisyonek ava bû 5 kes tê dene heya 5 meha yekemîn çelê ew ê amadekarî bêkirin piştî wê ew ê ev raporên ku partiyên siyasî me jî dabû ew ê çawa bikin raporekî hevpar ew Evet. ê çawa Kafadan çıkan bikin. ama beklerim yani aslında bunun an dem terenekli. Yani براستی hem xebat hepkî du dirêj dibin Böyle. yani gelek sedeme wê hene li ser wê gelek car em nîqaş dikin em rexneyê xwe tînin ziman em çiqû lêz dikin hinek jî em bêjin hêdî dimeşin yani aslında ew jî heye aliyê din de jî hinek partî raporê xwe dereng dan Böyle. dema ku dihatibû dan ew nehatin dan xebatên em bêjin tiştê ku ew dibêjin yani başkanê meclis dibêje karê wî hene işte gelek pirsgirêkê Başım. zêdetir ji ber ku hevdîtinê bütçeyê hebîn dirêj bû dume dirêj bû lê belê ev dume ne lazim e ku heya dume tije bibe yani berî wê jî kare xelas bibe piştî ku ev komisyona rapora hevpar amade bû piştî wê ew ê ji xwe ji bona qanûnî yasayî em ê pêşniyara pêk bînin. Ev komisyon idi. Raporu ko peşkeşkin. Ev cudahya wan çibu yani şey ku hev ne bunyek ajı müjare xalê ku hunser ne bunyek hebun. Ajı ku vana hebin çibu. Gelek hene yani her parti siyaseta xwe rapora xwe de ew kiriye nivîsiye hinek pêşniyar hene yani tiştê ku em bêjin mere jê feyde bigire ku mere bike hevpar xalê wisa jî hene lê belê nêrîn bi rastî bi tevayî ez bêjim zêdetir ewlekarî nêrînek ewlekarî ew dikin Böyle. yani ne pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka Aştiyê yani civaka demokratik yani em çawa işte nava nenukê de ez dibêjim em ê terorê çawa xelas bikin em ê çawa bimeşin yani nêrîn ew e em jî vê qebûl nakin Böyle. ji ber ku pirsgirêka gelê Kurd û Tirkiye ne pirsgirêka tenê çekan e pirsgirêkek gelekî dîrokî ye yani dîrokê de jî em zanin çi pêk hatiye ji ber wê gelek Yani em raporan de dernak ke böyle ku perskek anlasname ustatiye. Beter vaki ku çek berdin mesela dikade.
اره yani نرین زیادتر ولی هاتیه نشاندان ما itirazı خوا نرین خوا ایروژی آنی زمان امجین ها بدجی بردوام بکن جخوا محلفتا امجین یکمی جی در راپورا خدا جبونا چاره سرکرنه زیده خال دیده تننه زیده تر Evet. دبیجن برا دموکراتیک leşme pek be Hı و hı. جبونا بسكريكا اشتي جي جواكا ديمقراطيك جي تبجا برا اول وزير كاري عدالتي رابورا خبيك بينا دورا امينيرني خبين زمان ما إلو اوجي راح نكر Evet. جبركو جاية بقرك او نيرني خوا peştir bide yani mezintir bide ku ev meş berdevam bike ev xebat berdevam bike li ser raporê me zêde nîqaş nekir zêdetir em dixwazin ku jinha pêde rapora hevpar baş derkeve. Yani Ya li wê girîng ew derê rapora hevpar kawê çi derkeve? Dibêrku erê xebat bêkirin. mesela herî girîng û kritik rapora hevpar e hûn dizanin gelek mekanîzma vêga dimeşe li we her derê hevdîtin pêk tê li komisyonê jî hevdîtinê me pêk tên ji bo ka vê rapora hevpar em dixebitin xalên her partî belkî gotinê wan nekeve lêbelê herî hindik em ê çawa li hev bikin li ser wê xebat çêbibe. Baş e. Divan du muhem de bêtir proje û bername kundîn pêşa xwe hem di meclisê hem derê meclisê çinin û we taqîmek çawa danî pêşa xwe. Yani em bênavber dixebitin bi rastî hem civînê gel hem jî çare ocağê de mîtîngek Belê. ji bona hêvî û azadiyê pêk tê. Niha xebata wê gelekî xurt diçe li her develê diçe. Ji vî alî de ez jî bangewaziya xwe bikim yani çare çileyê herkes li Amedê ve bira ji ber ku azadiya Birêz Öcalan û mafê hêviyê gerek kabul bibe divê pêvajoyê de ew jî cîkî gelekî girîng digre aliyê din de jî li hemî bajaran develan de cîhan de ji bona aştî û civakek demokratîk avabûna wê ji bo gel tevlê bibe civînê me berdewam dikin ji aliyê din de civînê em bêjin rêxistina de ziyaretê me gelekî ew ke bi lez diçe em wekû hedekê jî li bajarên em bêjin herêma işte Marmarayê, Akdenizê yan jî Egeyê, Çukurovayê li wa derna em civîna pêk tînin, em ziyareta pêk tînin, em hevdîtina çê dikin. Di pêşerojê de piştî konferansa ji nû de sosyalîzm em dixwazin ew civînê xwe jî berdewam bikin ku nîqaşê berdewam bike her derê bira berdewam bike Belê. vêga xebat li her derê heye. Baş pirsa me dawî ji ber ku wextê tune em wisa kurt pirsa dawî bikin. Niha dema Kurdistanê gelek civîn bi hezaran civîn pêk hatin û di wan civînan de jî bi taybetî rapor hatin amadekirin li wir raporan gel ji vê pêvajoyê bêhêvî û piştgiriyê di pêvajoyê lê bes baweriya gel ji dewletê nayê. Çima ji ber ku dibê hetan ha gelek gav hatin avêtin lêbelê dewletê û hikûmetê gavên ji berî vê avêt. Hêjî bi hezaran girtî zindanê de hêj mafê gelek Kurd yên siyasî natî parastin û gelek gelekên din. Lê bes wekî heleke hûn jî nava civakê din li Tirkiyeyê daxwaz û bertekên gel ên Tirkiyeyê çînin an jî ew ji vê pêvajoyê çi hêvî dikin çi dixwazin. Yani ew jî wek bajarê Kurdistanê bi rastî Tirkiye jî ev nîqaş geleke yani bawerî tune ye. Ew dibêjin yani AKP dixwaze iqtidara xwe dirêj bikin zêdetir ev tê pêşiya me. û dibêje madem ku dema pêvajoya aştiyê civaka demokratîk e ji ber çi operasyon berdewam dikin yani heta îro tiştê ku kirine ji vî alî de baweriya me tune. Yani ev her cihde em bêjin tiştê nêrînê cuda cuda tê ziman lêbelê bi rastî jî piştgirî heye ne ku tune ye. Yani em jin siyasetê derxin ew ê piştgirî zêdetir bibe. Ji ber ku her partî ji xêndî me em bêjin pirsgirêka pêvajoyê dike sedema siyaseta xwe. Yani çawa bêjim dike mînak yani
araç dike araç yani Evet. vê pirsgirêkê ez qebûl nakim ji ber ku li hemberî me operasyona heye yan jî em ji vê bawer nakin ew ê zagona bingehîn bîne rojevê yan jî hîn em birçîne xizanî gelekî zêde ye ew ê çawa ev pirsgirêk çareser bibe aliyê din de jî hinek alî jî ji bona nijadperestiyê û em bêjin sucên mezin jî pêk tên ew jî Evet. dixwazin vê sabote bikin lêbelê gerek em hemî hişyar bûn ê ku pêvajoyê dimeşîne em zanin çi ye yani piştgiriya wê gerek em bikin û em gotinê xwe jî nêrînê xwe jî daxwazê xwe jî ji xwe em ê bînin ziman yani xebat û tekoşîn ji vê alî de berdewam e. Başı. Bangladeş buna gele Türkiye u gele Kurdistan itabayı hede mecbur mu dayık? Yani banga min ev e demokrasî ji bona me hemiya lazim e û aştî jî ji bona hemî gelan lazim e. Em dibêjin em pêşerojê civaka demokratîk em ava bikin bi hev re û gel bira bi hev re jiyanek azad ava bikin. Her kesî ez dixwazim tevlî vê pêvajoyê bibe, piştgiriyê bide û têkevin xebata bira kes nebêje em علاقدار نابن یان جی اف خوا دمشه یک جی ام زیده ببین ام خورتر دبن ام هیزامه زیده تر دبن Em gel spaskin heval neral danış beşler. دم باش Dem baş. Belki temaşavan xogune em gaşın davya bername mijar ku mevanek me xwest meclisa komisyonu binirxinin çend mehen xebatan dikin du mehedine jî dirêj kirin me ev niqaş kirin em gaşın davya bername xwe bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.